Hûrbîn. Weke ku di salên borî de hatibû nasîn, em nikarin zindiyên pir biçûk bê hûrbînê bibînin. Laşê heyînên zindî ji şaneyan pêk tê. Ev şane li gorî teşe, qebare û erkê xwe ji hevdu cuda ne, lê belê di hîn taybetmendiyan de hevbeş in. Hûrbîn, amûreke ji bo dîtina zindiyên biçûk ên ku bi çavan nayê dîtin tê bikaranîn, mînak, şane û bakterî. Cureyên hûrbînê. Du cureyên hûrbînê hene, hûrbîna şewqî, hûrbîna elektronîk. Hûrbîna şewqî, amûreke ji bo venêrîna gewdeyên biçûk ên ku bi çavan nayê dîtin û bi hebûna şewqa şabankê tê bikaranîn. Beşên hûrbîna şewqî. Hûrbîna şewqî ji du beşan pêk tê, beşa mîkenîk, beşa venêrînî. Mercek ji mercekên venêrînê pêk tê. Em bi rêya van mercekan tiştên ku em venêrîn dikin dibînin. Hêza mercekên venêrînê deh in. Lûle, lûleyekî kenzayî ye. Li rexê wê ya jor mercekên venêrînê bi cih dibin. Li dawiyê lûleyê giroverkeke zivîrok ku mercekên gewdeyî li ser têne hilgirtin heye. Destik, rexê destikê yê jêr bi binkeyê ve û rexê wê ya jor bi lûleyê ve hatiye girêdan. Badokên kontrolkirinê, Du badokên kontrolkirinê yên bi pêş û bi paş de têne livandin hene. Badoka bilez, Ev badok livandina lûleyê ber bi pêş û paş ve hêsan dike. Badoka giran, bi livandin û gerandina vê badokê wêne diyar û zelal xuya dibe. Tablo, tabloyekî çargoşeyî ye. Di nîveka wê de kuna ji bo derbasbûna şewqê heye. Mercekên venêrînê, Em bi rêya van mercekan tiştên ku em venêrîn dikin dibînin. Hêza mercekên venêrînê deh in. Tîrker, Ew beşa di bin tabloyê de ye. Şewqa ku ji jêdera şewqê tê, tîrker wê kom dike û li ser lamayê bi cih dike. Neynik, Ev neynik bi awayekî asûyî û stûnî tê gerandin. Ev neynik şewqê ber bi tîkerê ve vedide. Li şûna neynikê carnan çêdereke şewqê tê bikaranîn. Binke, Bi rêya binkeyê hûrbîn li ser maseyê tê bicihkirin.